Beşek ji taxên bajarê Duhokê li salanên borî bi zêdegavî hatine avakirin. Di niha de jî akinciyên van taxan dibêjin çendîn caran daxwaz kirîne xaniyên wan bihêne tapokirin, lê daxwaziyên wan dibê bersiv mayne. Sal tê heye em li hê dirke bin va naylon nave. Berê gê em bê av û ew bûn axir bû me av çêkirin û tapoyê heye dibêne tapo kirin ev sala ne saleke dî ya ji xwe ye heta vê gavê jî çi lê diyar niye. Evel eve çend sal e em varo nahêlin ne ne bilûkekê ne tiştekê bo xwe bînîn ne em neşên xwe xaniyê xwe piçekê rêk û pêk keyn bi eyalê xwe tu jî va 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 sema sehke va ew dewr û bero xir berin û xir ew ê em neşên bilûka bînin çêkeyn ava keyn em hez keyn heke bû me tapo kiribûn do em şiya bûn me xaniyê xwe piçekê serûber kiribûn û do em ji wekî xelkê em a jiya bûn. Me zanîba ku me jî tiştekî li vê hikmetê heye me jî zanî me em xelkê vê Kurdistanê ne. Di beramber de Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê dibêjîtin dê hewl deyn her xaniyekê nekevîte ber projeyên xizmetguzarî li gorey yasayê bêhne tapokirin. Lê di niha de tîmên wan berdewam lêgeriyanê li ser wan cihên zêdegaviyê dikin û rêk pê nayête dan zêdegavî bêhne kirin. Helbet gelek devera li Duhokê hatine çêkirin. Li Gijebera, li Kanî Xişmana bûn. Hin de cihê diyê Duhokê ku zêdegavî li ser erdê bajêrvanî hatiye kirin. Li hin de ciha ya hey û berdewam ev kare yê rê ve çî. Zêdegavî çimkî tu zanîn li hemî dinyayê diyardeyek e. Lê hewlê me yê di bajêrvaniyê bû hinde ku em êdî we nekin çi zêdegavî çêbibin û ev zêdegaviyê çêbûn jî li goreyê yasayê eger nekevine ber projeyên xizmetguzarî û nexşê binyatî bo bêne tapokirin. Li dîv biryara jimare 5 yê Encûmenê Wezîran ya sala 2002 yê ji bo tapokirina xaniyên zêdegaviyên berî sala 2002 yê ku li gorey amarên Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê Nêzîkî 6500 xaniyên zêdegavî hene, ji wana 4345 hatine tapokirin û mameleyên 180 xaniyên dî yên zêdegavî dihêne birêvebirin ji bo tapokirinê. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.